Hatnûçûna trompêlên hikûmî, mîrî û dîsan seredana geşt û guzara û havîngeha eve bi biryareka fermî hatiye qedexekirinê. Dîsan jî cihên yariyên zaroka pitir em dimijîl bin ji ber ku cejn ev cejnê tenê pitir ya zarokan e ku polîsê hatnûçûnê di li van ciha hazir bidin da ku xizmetê pêşkêşî welatiya bikitin. Şîretên me yên hatnûçûnê em pêşkêş bikin, daxwazê ji dayik û baba dikin, swîça nedanin ber destê zaroka, bila zarok şofêriyê nekin. Her wisa bila dayik û bab berê zaroka nedine cade û şeqama ji ber ku bi tenê cade bertengî me ye û ne şofêr me yê teyî. Bila cejn nebîte delîve ji bo encamdana serpêçiya pêgiriyeke temam qawîşa selametiyê bikin çûkî 100% dê giyanê me yê te parastin. Her kesekê bê te girtin, bê te desteserkirin li ser ma di 21 hajotina bê destîrî dê te ranekirinê bo dadgehê. Amîrin me yî vexwarinê yê madê kuhûlî dîsan jî gel hemî efsera hatiye dabînkirin bi rêga zalgehên şev dê kontrola vî ketwarî kin. Bila sinêle hajotina trompêlê bi xemsarî nekin an ku ku grûba çi nekin taybet ew trompêlên du dergeh û guzûza û camê di reş li helkeft û diyarde û her wisa van helkeftên wisa de ev diyardên henê berbelav bin. Amara Rêveberiya Hatnûçina Parêzgeha Dokê dibû hemî dezgehên ragihadinê dine xuyakirin. Di ev sala de li destpêka sala nûyê heta niha 687 rîdanên hatnûçûnê li heşt heyvên borî peyda bûyne. 754 ji wan kesa birîndar bûyne. 84 welatiyat ev sala de canê xwe ji dest daye. Amara bi tenê dataya ser Sankoya cada Rûviya kelek berdereş vî şêwazî bûye. 72 rîdanê hatnûçûnê peyda bûyne. 129 kes birîndar bûyne. 36 kesa heta niha li cada kelek berdereş ku cadeyî merg hatiye nasîn giyanê xwe ji dest daye.